Şeva borî du jinan êrişî binkeyeke polîsan kirin û di encam da polîsek hat kuştin û yek jî birîndar bû. Dîmenên dema êrişî ne bo ser binkeya polîsan li parêzgeha Mêrsînê ya Tirkiyê. Du jinên ciwanin û derdora demjimêr 11 şeva borî bi çek êrişî ser binkeyeke polîsan dikin li navçeya Mezîtliyê ya Mêrsînê. Bo demekê bi hêzên polîs re şer dikin. Yek ji jinan birîndar dibe û ya din gulebaranê berdewam dike. Pişt re dengê teqînê tê bihîstin. Piştî bûyerê hejmareke zêde ya polîs û çend ambulans gihîştin binkeya polîsan. Rêveberê Ewlekariya Mêrsînê Mehmet Aslan çû cihê bûyerê. Lê bersiva pirsên rojnamevanan neda. Hevalno, nam havdin zanyarın var bugün. Tıkaya, hevalno. Müdürüm terör saldırısı. Vê sibehê zû Wezîrê Navxweya Tirkiye jî gihîşte Mêrsînê. İki kadın terörist bu çatışmalar esnasında yaralanıyorlar. Her du jin di dema şer de birîndar dibin û pişt re dengê du teqînan tê bihîstin. Piştî ku dizanin nikarin xilas bin, xwe diteqînin. Polîsekî me bi giranî birîndar dibe û piştî radikin nexweşxaneyê canê xwe ji dest dide û yek jî bi sivikî birîndar dibe. Wezîrê Navxweya Tirkiye her wiha ragihand ku sê welatiyên sivîl jî birîndar bûne. Serokê Giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî li ser hesabê xwe ya Twitterê ragihand. Rehma Xwedê li polîsê me ve ku êrişa nemerd a terorê ya li dijî mala polîsan da şehîd bû û sersaxiyê li malbata wî dikim û sebrê bo wan dixwazim. Hêvî dikim polîs û welatiyên me yên birîndar bi lez baş bibin. Careke din lanetê li terorê dikim serê gelê me sax be. Wezareta Navxweya Tirkiye ragihand ku yek ji wan êrişkaran Dilşah Ercan ku bi nasnavê Zozan Tolan tê naskirin. Wezareta Navxweya Tirkiye dibêje Dilşah Ercan di nav baskên ciwanan ê PKK de bûye. Lê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK heta niha ev zanyarî piştrast nekiriye. Kadın abi.